Ji wî malê Xwedê Teala daye te, ji wî rizqê Xwedê Teala daye te, di rêka Xwedê de binefeqîne, bike sedeqe, bike xêr. Çunkî tu bi wî milkî ve yê Xwedê û ewî fermana bi te kirî. Ewa rizqî dide te, te dibêjî te te hindekê jê bide xelkî. Di rêka Xwedê de serif ke. Ji ber hindê tu jî evê çenda henê bike berî ku mirim ser te de bihêtin. Min qeblî en ye'tiye ehedekumul mewt. Çunkî wellahî heger mirim ser te de hat êdî xilas, te çi mecalê dî namînin. Tu neşêyî bi xwe çi xêrê dî bikî. Vîca tu ji wan kesa bî bêjî feyeqûle rebbî lewla exxertenî îla ecelîn qerîb. Ya Rabbî eger te heyameka dî ez hêla bam, wextekê dî yê kêm jî ba te ez hêla bam, feeseddeqe we ekum mine's-salihîn. Da ez sedeqê bidem û xêra bikem û ji mirovêd salih bim. Berî ev roja henê bi ser te de bihêtin, tu leqal destê peşêmaniyê bidey. Berî vê roja henê xwe hazir ke. Ji wî malê te hey nefiqîne, bike sedeqet rêka Xwedê Teala de. Bila ev şûlê tu dikey pitir bîra te li Xwedê Teala bînî te ve. Bila wel te biketin pitir xêra pê bikey, axîreta xwe pê ava key.